دەدەمە ئەرتحەجێدە گەرهون لە هەندۆر بن تشتێن بێن کردن. حتا ممکن بێ ئارام بن، نەترسن. ji amûrên ku îhtîmal heye bi ser we de bikevin xwe biparêzin. Li nava avahiyê ji şaneşîn, derence, şemûgên derê û tiştên wisa dûr bikevin. Li ber tiştên xurt û îhtîmala hindik bipelixin wekî loda pirtûkan, qenepe, qerexa nivînan û tiştên wisa bisekinin û bikevin pozîsyona cenînê, tiştek hebe pê bigirin. Asansûran bikar neynin. Li nava avahiyê heta mümkün be li aliyê nêzê dervey avahiyê rawestin.